Şer el ser Rûstemê Zal, Samî Hêzir. Destana Rûstemê Zal hem diwêjeya Kurdî de û hem jî di navgelên Îranî de bi gelek guhirteyên xwe bi bûyer, tema û motîfên cihêreng û wek temsîleke xurt a çîroka miroviya gerdûnî mînakeke navdar e. Her çi qasîn lêkolîner derbarê kurdbûna wî de gumanbar bin jî, Rûstemê Zal û çîrokên têkildarî serpêhatiyên wî diwêjeya Kurdî ya devkî de ji xwe re cihek saxlem dîtine. Di navgel de jî şikbariyek derbarê nasnameya Rûstem de tune ye. Kurd Rûstemê Zal wek leheng pehlewanekî xwe yek qedîm qebûl dike û gelek varyantên vê berhemê li deverên cihê yên welatê Kurdan bi honakên rengîn tên vegotin. Rûstem çi lehengekî mîtolojîk be, çi jî kesayetekî dîrokî be ku di nav demê re bûbe efsane, di nav lêkolîner û dîroknasan de daxwaza kifşkirina nasnameya wî her tim çêbûye. Ji ber dijwariya çespandina nasnameya wî ya etnîk û her wisa ji ber temsîl û navdariya wî ya xurt, Rûstem ber bi gelek aliyan ve hatiye kaşkirin. Belê, di nav metnan û çîrokan de yek û şeran dike ew e. Lêl derveyê metnan û çîrokan jî şerek timî li ser wî çêbûye. Ango şerek li ser mîras û temsîldariya wî. Rûstem lehengê herî girîngiyê şahnameya Firdewsî ye. Firdewsî bi berhema xwe ya navdar, Rûstem wek pehlewanekî mezin û bihêz bi tevahiya cîhanê daye nas kirin. Ji ber vê çandê jî Fars bûne şirîkê herî mezin yê Kurdan di parvekirina mîrasê Rûstem de. Dîsa jî şahnameya Firdewsî çavkaniya tekane nîne. Şapûr Şahbazî di pirtûka xwe ya derbarê jînanîgariya Firdewsî de Ferdowsî ê krîtîsyal biyografiyê de diyar dike ku hin beşên têkildarî Rûstem di nav destanên Soxdî û Ermeniyan de jî derbas dibin ku dîroka wan bi sedan salên pêş Firdewsî ne. Dîsa Şah Falî diyar dike ku di cîhana Îranî de Rûstem semboleke mîtolojîk e, ango ne kesayetekî dîrokî ye. Li gor wan nêrîn û agahiya nûsa xuya dike ku mirov nikare şahnameya Firdewsî bi tena serê xwe wek belgeya dîrokîbûna Rûstem bipejirîne. Bêguman, fikrên cuda jî hene derheqê nasnameya Rûstem de. Li gor Kornel Monate agahiyên derbarê Rûstem wisa nîşan didin ku ew lehengekî îskîtî ye. Lewra bereva jî hin navên lehengên şehnameyê navê Rûstem di nav metnên avestayî de derbas nabe. Monate dest nîşan dike ku Rûstem di demên paş de daxilî nav çanda Îranî bûye. Ji ber vê yekê ku Firdewsî ew wek mîrê Sîstanê daye nasîn. Lewra warê ku îskîtî lê bi ceh bûne Sîstan e. Her wisa Monate pênaseya derbarê Rûstem ya wek por û seqalê wî yê sor û hezkirina wî ya zêde ya ji bo ve xwarina şerabê jî wek delîl şîrove dike ku ew îskîtî ye. Ji hêla Kurdan ve nasnameya Rûstem ji xwe diyar e. Heciyê Cindî secereya malbatê wiha rêz dike. Rûstem kurê Zal, Zal kurê Dal, Dal kurê Kam, Kam kurê Sam, Sam kurê Narîman, Narîman kurê Qereman. Şaha Falî balê dikşînê ser pirrengiya şayesandina Rûstem ya li nav berhemên yarsanan. Kurdên yarsan giringiyeke zêde dane Rûstem û li ser wî gelek kelam ristine. Wan Rûstem ji asta lehengiyê bilind kirine asteke pîrozwar. Di mîtolojiya Îranî de jî Rûstem wek hemrazê padîşahan tê dîtin. Lê dikevneşopiya yarsanan de bi girtina nasnameya Pir Binyamin ew rêber e, hemraz e û alîkarê hezkirî ye. Dîsa jî divê bêgotin ku çend noxte hene ku wê çîrokê awayekî ji Kurdan bi dûr dixin. An jî dibe wisa bên ravekirin. Ew destan wek Memê Alan, Zembîlfiroj, Xanê Lebzêrîn bi serê xwe nebûye mijara helbestên şaîrên klasîkiyên Kurd. Ji bilî kelamên yarsanan her wisa serpêhatiyên Rûstem bêhtir wek çîrokek di nav şahnameya Firdewsî de hatiye zanîn. Lê berava jî vê şahnameyên Kurdî zêde nehatine zanî ku çîrokên derbarê Rûstem bi awayek berfiretê de cih digirin. Di vê babetê de Heciyê Cindî şîroveyeke wiha pêşkêş dike. Firdewsî ji zargotina gelên Îranî gelek tiştan werdigerê. Her ku wê şahistera xwe diafirîne. Ew jî mîrateya hemû gelên Îranî heta jiyên ne-Îranî jî sûd werdigire. Ji wan nêrînên Cindî diyar dibe ku Faris tacikbûna Firdewsî nexeke kulturî bi spêrê wê destana naborî jî. Axiriyê bi serê xwe nabe îspata nasnameya wê. Helbet derheqê nasnameya Rûstem de her angaş li gor xwe bingehekê datînî holê. Di gel vê yekê jî xasiyeta lehengiya Rûstem belkî palpişta herî xurt ya kurdbûna wî be. Rûstem piranî ji bo parastina keyaniyê û li dijî dagirkeriyê şer dike û di encama çalakiya wî de jî keyanî tê rizgar kirin û dagirkeriya biyaniyên bi dawî dibe.
Lê piştî ku xetereya serweriyê bi dawî dibe, ji bo Rûstem jî çi arîşe namîne û bi xwe jî doza hikûmdariyê nake. Ew jî dişibê rola gelek lehengê Kurdiyên dîrokî ku doza serweriyê ne, ji bo xwe an jî bi ser navê xwe lê ji bo yê din kirine.